Heval ez navê min Candost e. Ez ji Dêrikê me Candost Dêrik. Heval em niha hemra hemla Dêrê ne û hemla vê derê jî yanî pêşketin heta tu bêjî heye û aliyê DAIŞ'ê de DAIŞ heta tu bêjî dişkê û heval pêş de diçin. Yanî wê roja jî em çûne heta 8 9 kîlometran baş çûne û jiyana hevala vê derê gelekî xwe baş e û heval jî li vê derê mebsût in. Yanî li vê derê mebsût in dibêjin em ê ji xwe gogê bileyzin. Jiyana me berdewam e li vê derê. Hevalê me jî kêfxweş in yanî tu dibînî wextê em dimînin vale jî yanî hevalê me tu dibînî yanî wextê wa bare he gokê wan nadileyîzin û em wextê xwe diborênin û em kêfxweş in. Armanca me jî heta dibêje em ê armanca me tunekirina DAIŞ'ê ye û her bijî YPG û her bijî YPJ û bijî berxwedana YPG.